Belê niha ev agirê ku hûn dibînin kaniya xwe ve topeke din jî hewaneke din jî hate avêtin. Em ber nexweşxaneya kaniya Xezan ya Aqçeqaleyê ne. Li vê derê ev bû çend bû heft hewan e ku li orta bajar ve sê du hebê din jî du hebê din jî hatin. Êdî xelk hêdî hêdî ji bajêr koçber dibe ji Akçakaleyê ji kaniya Xezela. Du kêleke gelek zêde, gelek mezin, berfireh li asîmanên Akçakaleyê ketiye ku kaniya Xezela jê re dibêjin û piraniya niştecihên vê derê jî erebnişîn in. Koçberî dest pê kir. Ev seyareyên ku tên piraniya wan ber bi aliyê dûr ê bajêr ve diçin ji ber ku ditirsin hewan li wan bikeve. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistî û me bi çavê xwe jî dîtî li hewanekî li Midûriyeta Çandiniyê ya Akçakaleyê ket û her wiha hewanek jî li nêzî Midûriyeta Ewlehiyê ya Akçakaleyê ya Kaniya Xezala ket. Niha çûn û hatineke gelek zêde em dibînin ber nexweşxaneya hebû beriya beriya demekê ji ber dengên hewana yên ku niha nû hatin. Gelek kes reviyan ji wê derê ew der jî vala kirin derdora nexweşxanê em dibîn em bibînin vê derê nîşan bidin vê derê nîşan bidin vê derê nîşan bidin nexweşxane em dibînin gelek kes hatine li bin sivênega top bûne ji tirsa hawana ji tirsa ku wê teqînekî çêbe li wê derê li kêleka nexweşxanê Cihê xwe girtine ku jê re acîl servîs tê gotin, beşa lezgînî piraniya xelkê hatine li wê derê civiyane. Bombebaran, topbaran ji her du aliyan jî berdewam dike. Du kêleke gelek mezin li ser Akçakaleyê li ser Kaniya Xezala ketiye ku hema hema piraniya ewrên ser bajêr jî bi dûkêlê Dorpêç bûye. Ev bû beriya çendekê heft top bûn bes gihişte neh top yan jî hewan. Dengê teqînê gelek zêde tê. Car caran ser hev ev teqîn çêdibin. Lê vê yekê bêjim ku êdî Akçakale, Kaniya Xezala ne aram e. Hêdî hêdî xelk Wê ji aliyê sînorî koçber bibin ber bi bajarê Ruhayê ve biçin. Hinek kes koçber û hinekî din jî zarokê xwe top dikin ji bo ku ji bajêr ji navçeyê derkevin.